نەرازیبوون و خۆنیشاندان لە ناوچەیەن ژێر کۆنترۆلا چەکدارên سووریایە دیموقراتیک و چەکدارên PYD بەشێ سەرەکەنە ژێ berfireh dibin. لە هەردوو باژارۆکên الکەسرا و محیمیدا و هەردوو گوندên الجێنینە و الحیسان یەن گوندەوارە دێرا زۆرێ خۆنیشاندان هاتن لە دارخستن وەکە نەرازیبوون ji ber xerabiya rewşa ewlekarî û bilindbûna nirxê kelûpelan. Li gorî rewangeha Sûrî ya mafê mirovan ku çekdarên Sûriyaya Dîmokratîk bi guleyên ew xwenîşandan berbelav kirin. Lê xwenîşanderan çekên wan çekdaran ji wan standin û ew ji gundên xwe derkirin û rêbend danîn. Li gundê Swêdan jî yê gundewarê dêra zorê nerazîbûneke mezin piştî kuştina zîndankiriyekî bi eşkenceyê derket holê. Herûha li nêzîkî bajarokê Elşihêl jî termekserjêkirîne nas hat dîtin. Li bajarê Reqa û gundewarên wê jî berdewam terorkirin û xwenîşandan lê dijî çekdarên Sûriyaya Dîmokratîk tên encamdan. û gelek caran HSD çûn û hatin bişev li wan navçeyan ji ber rewşa ewlekariyê qedexe kiriye. Li navçene derveyî Rojavayê Kurdistanê, mîna Reqa û Tebqa û Minbic û dêra zorê PYD bi hezaran ciwanên Kurd tevlî şerên xwe li wan navçeyan kirine û dane şehîd kirin. Li gorî hin amaran ku derdora 20,000 ciwanên Kurd li wan navçeyan hatine şehîd kirin.